خۆپێشاندانن ئەنەکەسێ لە دژی کریارن پەیەدێ نەتەنێ لە ڕۆژئاوای کوردستانê lê li kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê yên başûr jî tên eldarxistin. Piştî ku yekem xwepêşandanên kampa lê kampa Dareşekranê birêve çû, xwepêşandana duwemîn lê kampa Kewregoskê hat eldarxistin. Ev qonaqê dîrokayî guhatî rojhilata navîn û bi taybet ji bo gelê Kurd pêwîstiya xebateke durist dibe. Gu ev derfet ji dest me nere birastî siyasetê PYD û tevdemê bi vî rengihanê me tirsîna me gelê Kurd gu ev derfeta dîrokayî ji dest me here. û li ser vê em ê xebat û karê xwe berdewam bikin. Li gorî ku Enekesê dibêje ji sedemên rasterast yê van xwepêşandana rêgirtina asayîşa Qamişlo û Tirbespiye li ber derbasbûna termên şehîdan. حتى قيام مستوى انه خلق الناب يعني بيشندان وقتها شهيد سبارتن غوري يعني رحمه وقت بيجن احتراما شهيد اجنا قرتين ايرو ام خازن يعني بيدي وان سياسات راوستين يعني Hejmareke mezin jê penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li kampê Başûrê Kurdistanê dimînin alîgirê Encûmena Niştimaniya Kurdî ne û beşekî mezin ji wan dibêjin ku ew ji ber kiryarên PYD bûne penaber. Kes qamişin nema giş bazidin giş hecirîn giş ego çûn dewleta ji ber wa bazdan zarokê xwe giş hecirandin yani qamiş li vala ego navacî man giş buwarin ji tirsarê û ji şixultin neyî kevin nav anakê de yani ev tiştaya wilo nabe. Lê di nava kampê de gelek kes hene ku ne alîgirê PYD ne lê tevî vê yekê jî ji Encûmena Niştimaniya Kurdî nerazî ne. انجمنا ما وخجل مسؤول يك جي اوه يعني اما هاني في داري افا دو ساعات الفي داري كات تشتغل مسخ ربي قداس بيجي قيس مره غاز بقى من عندي اجي او تشتر بي اف مسخره المايكري قابل اوات شكريا يا بيا دي تشتاج واتك كابس واج ملادره شكريا بس بلا بيجي ما اف تشتاج ملادره كريا Di vê kampê de zêdetirî 10,000 penaberên Rojavayê Kurdistanê dimînin. Lê hejmara kesin ku xwepêşandana Enekesê de amade bûn, 1500 penaber derbas nekirin. Li darxistina van xwepêşandana ji aliyê Encûmena Niştimanî be li Rojavayê Kurdistanê û derbî wê. Heta niha ti encamên wê siyasî li Rojavayê Kurdistanê nebûn. Ji bilî ku şer xat navbera Encûmena Niştimanî û aliyên beramberî wê kûrtir kir. Rengîn şer û Rûda û kampa Kewrugos.